Dema te xweş be, spas ji bo amadebûna te birêz Gêlo. Em ê ji rewşa mirovî dest pê bikin. Rewşa dawiya Kobanê çawa ye? Niha bi giştî rewşa mirovî ji gelek aliyan de Kobanî hat dorpêçkirin. Li ser asta ewlekariyê Kobanî hat dorpêçkirine, li ser asta pêdevî jiyanê ku ji bo derbasê dir Kobanê kevin, Kobanî hatiye dorpêçkirine. Her wiha Ev artêşa hikûmeta demkî di derbasî gundê Kurdan bûye û xelkê Kurd ji gundê wana koçberî hindir bajêr kiriye. Di hindir bajarê Kobanê de roja îro giştê 400,000 zêdetirî 400,000 însan tê de jiyan dike. Ev kesên ku tê de jiyan dikin Piranî ji xelkê gundan derbasî Kobanê bûn, ew pirsgirêkekî herî mezin li cem wan ew tê de jiyan dikin ji ber dinya seqema zivistanê ye û pêdeviyê jiyanê bi hêsanî peyda nabin. Ji bo vê yanî yanî bi giştî rewş kampax e, pirsgirêkên civakê nîne, tenê pirsgirêkê civakê pirsgirêkê ku karibin pêdeviyên jiyanê peyda bikin. Di bingeh de hikûmeta demkî hîna ava Kobanê ku ji ji ser çemê Feratê qut kiriye, hikûmeta demkî hîna elektrîka Kobanê qut kiriye, hîna nêt li ser Kobanê qut kiriye, hîna pêdeviyê jiyanê Şînkayî ta bi temamî pê tiştê ku pêwîst e derbasî hindir çara Kobanê bibe, ew jî li ser sînorê Kobanê hatî girtine. Ji bo vê yekê yanî yanî gelê Kobanê tev gundewarên wê bi temamî derbasî hindir bajarê Kobanê bûne, tenê li ser çiştê ku di hindir malê xwe de xwe jiyan dikine. Ev jî pirsgirêkekî Baş e, doh şandeke Rêveberiya Kobanî Rûspiyên Kobanî çûbûne Helebê û li gel cîgirê parêzgar yê Helebê û her wiha û rêveberiyên ewlehiya giştî ya Helebê civiyan. Piştî civînê ti guhartin li ser erdê çêbûn di aliyê dorpêçê de, di aliyê riyên ku em bêjin hatine girtin ti guhartin çênebûn. Niha ew dihinî hîne şanda êvarî bi derengî şevê şande çû danûstandinê vegeriya Kobanî. Bêguman mijarê nîqaşê wana, gotûbêjê wana li ser dorpêça Kobanî bû, ambarga ku rojê li xelkê Kobanî ketêkê li ser ewlekariya hawirdorî Kobanî bû, li ser derketina vekişandina Artêşa Sûrî ji gundewarê Kobanê bû. Lê ev hînê yanî duhê hat çêkirin. Ka em e encamê wê ji pê re em ê bibînin ka çawa ye. Lê di bingeh de yanî divê em vê yekê zanibin yanî. Yanî gotinên rayedarên Sûrî û çiştê li ser erdê vê hev nagire yanî. Yanî gotinên rayedarê wana li Ehmed Şera jî û û Şêbanî jî û Abo Qesra jî giyan aşkere kir ku em gund û gundewarên Kurdan em nakevnêkê. Mexabin ketine sed gundan e û ne tenê ketine sed gundan e. Talan dikin, wêran dikin, didizin, gefên xelkê dixwin, ne rengê artêşekî niştimanî xwe nêzikî xelkê Yanî niha sed gundên Kobanî di destê Artêşa Erebî ya Sûriyê de ye? A belê. Ê baş e Kurd li wan gundan mane? Çawa? Kurd li wan gundan mane xelkê Kobanê yê gundan mane yan derketine? 99% derketine, yek însan ixtiyar mane di wa gundan de, ew jî li pêş çavê wa kesê komayî jî malê wan talan dikin, malê wan didizin, gefan li wan dixwin. Yanî li artêşa Sûrî wek artêşek niştimanî xwe nêzikî bi civaka me nake, wek tolhildana DAIŞ'ê ji xelkê dike, wek artêşekî diz, wek artêşekî çete, hîna di wê di wê di wî mîjî de ye yanî mexabin yanî. Yanî dibe ev artêş ji gundan derkeve, xelk vegere malê xwe. Pirsgirêka Kobanê ne pirsgirêka ku ku xelk alîkarî bide wan a. Bira ji gundê me derkevin her malekî Kobanê kanê xwe bi salan jiyan bike. Bes tenê bira ji gundê Kobanê derkevin. Baş e ew sed gundên ku di destê artêşa Erebî ya Sûriyê de çend gundê Kurdan in? Li li başûrî Kobanê û rojhilatî Kobanê nêzî 100 gundî ye. Hemûyê Kurdan in ev gund. Hemûyê Kurdan in. Ê xelkê wê hemî niha berî xwe dane Kobanê û. di dibistanan din, waye? Xelkê wê, xelkê wê temamî di hundir Kobanê de û li gundê ku vêca wan dagir kiriye, gundê li berî wan ê li piştî wan jî ew jî di metirsiyê de ne, wana jî deşe gundê xwe kiriye ji ber kiryarê wana dibînin kiryarê wan çawa ne, ji ber kiryarê wan xelkê berî xwe dayê Kobanê. Vê yekê pirsgirêkek di hundir bajêr de çêkiriye, yanî bajarê Kobanê Nikane werqasa civak, werqasa xelk hindir bajêr ragire yanî. Yanî her malekî Kobaniyê du mal sê mal tevlê bûne dibistanê Kobanê temamî zarok ji dibistanan derketine xelk hetêkê ye rewdatên xelk hetêkê ye yanî yanî bi temamî yanî Alîkariyekî civak bi hev re dike. Civak xwe xwe jiyana hev xweş dike. Civak Baş e birêz Gelo ev koçberên ku hatine bajêr kî li wan dinêrê, kî çavdêriya rewşa wan dike, kî alîkariya wan dike? Niha heta radeyekê çi ê ku di hundir dibistanan de, ê ku di navendê giştî de Rêveberiya Xweser xwedî li wan derdikeve, pêdeviyê wan jiyanê ji wan re tebîn dike. Yê dîn Kobanî pirsgirêkê xwe ye yanî. Yanî xelkê ku di Koban de rûniştî di bingehê xwe de giş gundan in yanî. Yanî herekî mirovê xwe gundan wextê berî xwe dane bajêr hatine cem mirovê xwe bajêr e yanî. Yanî bîtir civak xwedî li hev derdikeve û di derê navendê giştî de jî rêveberî xwedî li wan derdikeve. Niha li derdora Kobanî dibêjin bi taybet li Şiyûx xalên hevbeşên asayîşa Kobanî û asayîşa Sûriye hatine avakirin. Ew li ku derê ne, çend xal in, çawa ne? Dikarî agahiyê te hene? Niha pênc xal li milê rojavayê Kobanê hate çêkirin, yanî ji sînorê Tirkiyê de ji gundê Zor Muxarê de hetanî bigê nêzî Çemê Ferat. Li ev dorê si kîlometre li vê derkê pênc xalên hevbeş yên asayîşa Kobanê û ya hikûmeta demkî ew xal li wir çêkirin. Divê bizîvirin xalan li hawirdorî Kobanê kî çêbikin. Lê mixabin yanî ew ji bo hinkî bîtir di gundê Kurdan de bimînin, ji bo ziyanê bîtir bigînin Kurdan, ji bo hîna yanî yanî mixabin pirsgirêkek herî mezin heye wexta artêşa Sûrî bi hemehingiya Erebê hawirde bînin gundê Kurdan talan bikin. Ev e, mijar ev e. Ew dixwazin hîna jî bîtir talan bikin. Yanî ji bo vê yekê xwe ragirtine û û di bingeh de divê Piştî şer hat rawestandin, divê ev xalê çavdêriyê batana diyarkirin û divê ew ji gundan derketana, leşker biçe cihê xwe û esayîş di herême de bima parastina wê bikira. Mixabin yanî bû zêdetirî 20 roj hîna jî di gundan de dagirkirî ne, li bendê ne ku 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 civak zextekê bike, li bendê ne ku ku pirsgirêkeke derkeve, li bendê ne ku bêjin wela ev lihevkirina sî hîba yek neçû sêre. Ew yanî di bingeh de ne cedî ne, ne cedî ne di çareseriya pirsên hemwelatiyên Sûrî de gotinên rayedarê Sûrî bi giştî û û kiryarê wan e ser erdê ne wek hev e. Gotin gotinî xweş in lê kiryarên ser erdê kiryarî kirêt in heta radeyekê. Belê. Em behsa xizmetguzariyên ku niha li Kobanî mane bikin. Li Kobanî çend firne hene, çend dixebitin, çend rawestiyane, çend nexweşxane hene, çend ji wan di kar de ne dixebitin, çend naxebitin. Bi giştî rewşa xizmetguzariyan li Kobanî çawa ye? Niha pirsgirêkê me doyeke de tune ne. Çar nexweşxane li Kobanê hene, her çar nexweşxane ser kar in. Firnê di hundir bajarê Kobanê de sê firne hene li ser kar in. Firne ne hene li hawirdorî Kobanê ne li ser kar in. Lê ev firne pirsgirêkeke ye yanî. Yanî pirsgirêka hê pirsgirêka mazotê para derdikeve ye. Yanî gava ku berê ev firne gişkî li ser çi dişixuliyan, li ser elektrîkê dişixulin, li ser kerema bendava tişînê dişixuliyan. Roja îro ev gişkî li ser matora dişixulin. Misteşfa muweledatê wan li ser mazotê dişixulin. Rêveberî mazotê mecbûrî dide, mazotê dide nexweşxanan, dide dide firnan, dide cî pêwîst e dibe kar bikin yanî. Yanî bi giştî rêveberiya Kobanê li ser kar e. Li gor çiştê di dest wan de civakê ta radeyekê bi rêva dibe belkî kêmayî di nan de derdikevin, belkî pirsgirêk di vê yekê de derdikevin. Çima pirsgirêk di nan de derdikevin? Berê li hawirdorî Kobanê li her çar gundan firnak hebû. Ew firne hatin sekinandin, ji encamê hatin dagirkirin û her wiha xelkê wa herêmana hat Kobanê. Ew êdî firnê Kobanê yanî. Yanî rû şevê xwe kirine yeke ta karibin nan derxin ji ber yanî firnê Kobanê hatibûn çêkirin ji bo xelkê di hindir Koban de jiyan dike. Firnê gundan li gundan bûn. Roja îro firnê gundan hatin sekinandine, firnê bajêr tenê dişixulin û ji xelkê gund û bajêr re ev xwe re pirsgirêkekî derdixe. Baş e ji weke gotina dawî bangawaziya te ji bo derva çi ye? Niha bangawaziya me ji hêzê garantor heye yên ku piştgiriya xelkê me kirin yan piştgiriya vê agirbestê kirin ta ku şer bê rawestandin û em û hikûmeta demkî em dikanibin li hev bikin di hindir çarçewî peymana 31. Lê mixabin yên careke din divê ev dewlet xwedî rol bin, divê karibin zextê bikin. Her wiha civaka navnetewî UN, Netewa Yekgirtî, rêxistinên têkildarî va mijaran in, têkildarî agirbestan in, têkildarî vekirina deriyan in, têkildarî ku pirsgirêkê mirovahî ne, yê jiyana mirovan in. Divê ev rêxistin bi temamî têkevin tevgerê ku ta kanibin ev dorpêça ambargo li dorê Kobanê bişkênin û divê ev artêşa ku ketî gundan, gundê Kurdan dagir kirine divê ev artêş vegere ser sînorê xwe û divê jiyanekî normal dest pê bike li gor şert û mercên ku di hindir peymana 30 Azarê de hatiye, 31 de hatiye. Gelek spas Birêz Gêlo Îsa, endamê Polîtbureya Partiya Demokrat a Kurdî ya Sûriyê ji Kobanê li gel me bû. Dest xweş, spas.